Rojava Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Dış İlişkiler Sorumlusu Mazhar Zümrüt konuşma yapacak. Hevalên ezîz, mêvanên bi rûmet, hûn hemû li ser sera ser çava re hatine û ez spasiya xwe pêşkêşî Komîteya Amadekar dikim ku ev kedek gelek gelek giranbaha dane û ev xwe însan anîne ber hev. Gelê hevala, ez nikarim tiştekî bêjim li ser van tiştê ku hevalê me gotine, ez viya bêjim. Dema şoreşa Rojava dest pê kir, di serî de me komîtekî ava kir. Di nava van komîteya de dîsa hinek partiyên cuda jî hebûn, lê ew nemeşiya. Peyda hevalê me komîtekî giv ava kirin, heyanî par ev bi wan komîte Hinek însan me gelek li gorî ewkê xwe gelek ewkê însanî em bêjin her wekî alîkariyê însanî me gihand Rojava. Lê îsal me dîsa endê anî kovara xwe ava kir. Kovara Piştgirî û alîkariya Rojava me ew kir. Em li ser wê jî xebatên xwe didomînin. Ez dikarim tiştekî bêjim. Eger ku hûn eger ku hûn çend roj berê ku we hinek rayedarê dewletê heta serokkomar we Guhdarî kiribe, digot ku ji niha ji serê heyanê îro me 600 tir alîkariya însanî şandiye Kobanê. Gelê hevala ev ya ji binî derew e. Hûn zanin, her wekî hevalên me jî dizanin, di dema Hitler de Goebbels viya dibêje, divê tê derew kî rojê 40 cara bê jî ew ê xelk ji te bawer bike. Gelê hevala em bêjin tiştê ku bi destê dewletê hatiye şeş tir in. Ew şeş tir jî berê hilbijartina serokkomariyê ye. Ev ya hane bira û baş bizanbin ev alîkariyê ku xelqê me ji xilka zarokê xwe derxi ew kiriye û jê qut kiriye û şandiye ji biraderê xwe re ev ya hane dewlet li serê li ser vî tiştî derdikeve. Tiştekî din hinek însan dibêjin gelo Rojava şoreş e, mesela Rojava şoreş e an şoreş nîne. Îxan viya bêjin şoreş tiştekî domdar e. Gerek hevalên me yê zanistî wiya zanin. Ev ya hane destpêk e û em di viya de dibînin. Eger ku civakê pêş de bibe, çi civakê pêş de bibe em di wê tiştî re dibêjin şoreş. Tiştê ku civakê paş de dibe em çi dibêjin? Em dibêjin Helwestên dijî şoreşê yanê bi tirkî devrim karşı devrim ku tê gotin em di wî re jî dibêjin helwestên ku dijî şoreşê. Gelo ev civak ev rêxistina Rojava ya jî ev sîstema Rojava çi civak paş de bir? Em wiya bêjin jin di roja di erdnîgariya îslamiyetê de azad kir. Ev ya jî em dibêjin ev şoreş şoreşa jinê ye. Ev şoreş bi taybetî jî şoreşa jinê ye. Ez li ser vê yekê pir ez ê zêde nekim lê Di axaftina destpêkê de, di axaftina destpêkê de birayê me yê Ermenî gava ku axivî hêstir li çavê wî hatin. Ez di huzûra we de viya dibêjim. Ew hêstir noqotên zikê nava qelbê me. Nava qelbê me. Çunke em zanin ew li ser wan çiqa zulm û zor hatiye kirin. Û ez dîsa dibêjim, belkî dîsa birayê me yê Ermenî di nava me de hebin, ez dîsa dibêjim li ber bi şehîdên Kurkobanê îro jiyana xwe ji dest dane, ez Doktor Murad û 80 hevalê wî ku di sala 1883 de di nava Qulpê û Mûşê jiyana xwe dest dane, ez li ber wan jî te bejna xwe tewînim û ez wan jî dîsa tînim bîrê. Belê, dibe ku hinek dema Kurda bi destê desthilatdara bi hinek însana bi hinek dîsa însana re şer kiribin, lê ji niha pêva Kurd ew ê bi gelê xwe, gelê din ê birayê xwe ê ku di erdnîgariya wî de dibe, ew ê bibe fedayê wî gelî. Îndî na ew ê nebe fedayê desthilatdara, em viya jî dikarin bi serfirazî bînin ziman ku îro di Rojava de jî ew hatiye wicûdê. Ji ber vê yekê ez ê mafê hevalê Faysal negirim. Min jî xwest ku çend gotina bêjim û komeleya me yanê derneka me piştgirî û alîkariya Rojava bi we bidin naskirin bi çend tişt gotin. Lê em li benda alîkariyê we ne çimkî birîndarê me zêde ne, seqetê me zêde ne, ê ku milê wan firiyane, ê ku çavê wan derketine, ê ku lingê wan firiyane hene. Gere em wan jî her ku em çiqas nikaribin orjînalê wan bînin ji wan re ray bikin, gere em van protezayî çêkin û ji bo wê em xebatê dikutînin, em dibêjin bira gelek hevalên me, dostên me, birayên me di vî alî de jî bi ji me re bin alîkar. Zor zor spas, zor zor spas, serkeftin ji bo temamê gelan û bijî Kobanê, bijî berxwedana kela berxwedanê ku em navê wê dibêjin Kobana Rehmê navê kela berxwedanê ye, bijî berxwedana kela berxwedanê û bijî biratiya gelan. Ez we temama silav dikim, silav û rêz.